Zêdetir ji 120 tuxmên tirî li Herêma Kurdistanê hene. Li parêzgeha Duhokê jî ji egerê keşûhewayê guncayî 86 cor hene û berhemê wê salane digehîte pitir ji 20,000 tanên tirî. Salane pêşangehek bo berçavkirina berhemê cotyarên Duhokê tête rêkxistin û di pêşangeha ev sala de ku sêzdemîn e, pitir ji 30 cotyaran berhemên xwe nîşan dan. Nêzîkî 121 tuxmê tirî li Kurdistanê hemîşka de destnîşan kirine. Ji wan re nêzîkî 86 tuxm li parêzgeha Duhokê bûn. Bahra pêtir ku bijîm parêzgeha Duhokê bû çunku ku seqayê Duhokê yê guncay bû û berhem înana tirî û salê em şê bijîn çila de pêncah û şêsta de tirî li Duhokê hebû. Bes bahra pêtir yê dêm bû. Salane îhtîmale pêtir 20,000 tanê tirî me hebî bes li parêzgeha Duhokê ber vê çendê ev rûke pêşangeha tirî ya 13 ya tête vekirinê. Ev rûke heker hikûmeta herêmê, wezareta bazirganî, kompaniyê taybet ku li vî berhemî nekene xwedan bi rastî arîşeke gelek mezin e bo cotyarên me. Em daxwaz ji hikûmetê dikin û cîhetê peywendîdar hemî dikin palpiştiya cotyarê biket û bi taybet berhemê xwe malê. Elhemdulillah nisbet tirî me berhemekê gelekê zêde ye. Heke berhemê Duhokê tirî bes bi xwarinê bit em firîş bixwîn yani nîveka vî berhemî jî ji me zêde ye. Êdî vêt em daxilî kargehê bikin. Mesela esîr in, mewîja hişkirî meselê hey, xele hey, gelek rêkê diyê tesnî'ê me yê heyîn. Bes hema bo xwarinê bit rib'eka vî nîveka vî zêde şike. Bi ca em daxwaz dikin me kargeh bêne vekirin û embarê sar bêne peyda kirin bo cotyarî berhemê xwe xezin kir. Yani dal dîf wextê wî divêt piç piç bite gumrikê de. Ne hemî pêk ve dê çi bide berhemê hem pêk ve şite gumrikê wê gava dê sara wî dê şike tem çina çi tu. Nebûna bazarî li ser berhemê xwe malî êk ji arêşeyên berçav yên cotyaran e. Ji ber ku hikûmeta herêmê neşêye bazarî bo vî berhemî peyda ket yan jî rewaney bazarên derve biket. Lewma cotyar dixwazin kargeh bêhne danan û tirî bo dirustkirina hindek berheman wekû şerbet û xel û gelekên dîtir bihête bikarînan. Dîsan embarên sar bo parastina tirî bêhne danan. Viya ba kargeh hebane, embarê sar hebane, kirbane tê da ku zivistan hat ba firotin û ji derve jî hindek qaçaxî tê teke hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl dide ku nehêtin û kargeh nînin, embarê sar nînin. Ê vêca ma xelkê Duhokê axleb cotyar in û ji Mîsilê jî ji rexê Urdun ve tê tê, ji Bexda ji rexê Îranê ve tê tê û tê te Hewlêrê jî û tê te bo Duhokê ji qaçaxî tê. Ji heyva şeş heker tiştê ji derve qet'e ken heta heyva 12 felah dê jîtin mamo. Felah jî dê tiştê xwe firoşî, dê kete pare, dê pêjîtin. Vê gavê newê tiştê ecnebiyê têtin bes gomirkê welgirin şole felahî ne ebede. Tiştê me tiştê tête rêtin temate tanayê te rêtin tişte coka. Tirî jî hewexte dê welê hêtin. Tê vê gavê tirî ji qewata Kurdistanê zêde ye başe çi kargeha çê nakenê çi memela çê nake baba çi pê çê nabî hikmeta savaya firoke nebû ev hikmete. Niza kê dê perê tu hê. Heta vê gavê în bo çi felahî nake dê hema tiştê ji derve babê qet eke de felah tiştê xwe nexwe firoşît hîn neşên îstîratiyên me ne xwaric hîn neşên bi me çi bikin bi me vê bikin. Duhok ya berniya sedsalka fêqê Iraqê û jimareka zor ya berhemên çandinê jî li vê parêzgehê hene. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê şilayekî veneşêye bazarî bo berhemê xwemalî peyda ket, şilayekî dîtir jî veneşêye rêgiriyê li berhemê biyanî biket ku li werzê havînê nehête hawirdekirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.